Wan yek ji mezintirîn bajarê Bakurê Kurdistanê ye. Bi saya xweşikiyên xwe yên dîrokî, çandî û siruştî, geştyarî yek ji dahata serekeya xelkê vir e. Lê bi destpêkirina şer û pevçûnan re ev sektor jî kiz û lawaz bû. Rêveberiya geştyaran diyar dike ku li gor amarên 5 mehên destpêkên yên 2 salan, sala par 405,000, îsal jî 335,000 geştyar hatine bajarê Wanê. Bana gelen turist sayısı هجمارا گشتیارین تنوانه جه سال 2008 وزیده دبه جبر ارهجا وانه یا سال 2011 تنه بقاسی ساله که هجمارا گشتیاران دا کد جه اوروپا، امریکای و ژاپن گشتیار تین لیبله در دورا جه سادان هشته گشتیارین مجی ایران تین لگور سال اپار ای سال جبر بویرو آلوزین دقومن گشتیار هنکه کم بونه ده نوروز اپار دا 105,000 گشتیار هات بون دیا ای سال دا 103,000 هاتنه Li gor firmayên otobêsan û nivîsîngehên rêwiyan di 25 salên dawîn de kizbûnek wiha nedîtine. Ez îsal 25 sala xevetkarê vî îşîme yazxanecî me wek sala îsal me qedexe neyt. Durum ne yani beklentiyê me pir daha wek salê çûyî daha xirab dibe. Turist kêm me. Gembûna geştyaran, bazara dukandaran, bazara gela mezin jî xistiye jêr bandora xwe. Sektora geştyariyê sektoreke hesas e. Bandora şer û alozyan yekser li ser vê sektorê diyar dibe. Turistletme genellikle iş İran'etti. Ama pişli ev şere çerbi acı gelek ettirsin. Acı neşin hem viraqi ve yani afkaj hendek hati bugün nam neşin dileme rahat nina. Gud ane danrin tengetin. Gud behende Farsi ten, İngilizce ten viraqi. Ama ve müdahil kat kes nahed. Daxwaza bingehîna dukandaran jî berê her tiştî aramî ye. Em îşî naxwazin, em hezûrê dixwazin. Barê şeybêtê vê nam melmeketê me da. Bajarê Wanê di gel Dîlok, Amed û Mêrdînê serkêşa aboriya Bakurê Kurdistanê dike. Dema aboriya van bajaran diheje, bi xwe re aboriya hemû Bakur jî dihejînin. Serkanînce Rûca û Wan.